Prensîpa 27, Veberhênana herheyî. Gava ku Xwedê me bi mal û milkên madî yên ku ji hewcedariyên me yên kesanê zêdetir in, pîroz dike, divê ew dewlemendiya xwe ya zêde bi kar bînin da ku padşahiya Xwedê ya herheyî ava bikin. Çavkaniya vê prensîpê di navbera Îsa û du birayan de di Lûqa 12, 13 û 15 de hevdîtinek bêhempa ye. Mizgîniya Lûqa 12, 13, 15, Du bira û yekê ji eyaletê jê re gotin, Mamoste ji birayê min re bêje ku mîrasê bi min re parve bike. Û wî jê re got, Mirov kê ez li ser te dadger in an jî hakîm kirim? Û wî jê re got, Hişyar be û xwe ji çavbirçîtiyê bigere. Lewra dema yekî pir hebe, jiyana wî bi serweta wî ve namîne. Pirsgirêka tevgara birayên êjder materyalîzm bû û Îsa dilê wan fêm kir. Yekê ji wan ji Îsa xwest ku pirsgirêka birayê xwe çareser bike. Îsa jê re got, Pirsgirêka birayê te jî heye û ji bo vê yekê Îsa wek dewlemendê bêaqil hat bikaranîn. Lê kê din guhdarî dikir, şandiyan û girse. Mizgîniya Lûqa 12, 16 heta 21, Wek dewlemendê bêaqil û wî meselek ji wan re got û got, Mirovek dewlemend heye ku fêkiya wî bi bereket e. Ew di dilê xwe de fikirî û got, Ez çi bikim, çimkî jihê min tune ku ez fêkî bijivînim. Û wî got, Ya ku ez ê bikim ev e. Ez ê embarên xwe hilweşînim û yên mezin ava bikim û li wir ez ê hemû dexl û tiştên xwe yên qenc bijivînim. Û ez ji we re dibêjim, ey jan, gelek tiştên tên yên qenc hene, ji bo gelek salan hatine tomerkirin. Bêhna xwe bidin, bixwin, vexin û rehet bibin. Paşê Xwedê jê re got, Ey bêaqil, vê şevê jiyana te êşte xwestin. Ka em bala xwe bidin çend caran ji navê kesê yekem bi heman rengî hatiye bikaranîn û ev bi serê xwe gelek tiştan ji me re vedibêje. Îsa bi du birayên çavbirçî re dipeyivî û wî nedixwest ku berhevkirina serwet xeletê û ne jî got ku xelet e ku mirov embarek din ava bike. Pirsgirekek di dilê wan de çavbirçîtiya wan de bû û ji ber çavbirçîtiya xwe Embar ava kirin û li ser vê axê sekinîn. Dewlemendî ne guneh e lê guneh çavbirçîtî û armanca wan a jiyanê. Ev me dike ku em bipirsin, kijan rêbernamayên Kitêba Pîroz alî me dikin ku qirara bidinê kêfşê ku çawa serweta xwe zêde bi kar bînin? Di dewlemendiya zêde de tiştek tune, Di Încîlê de Filîmon û Kornîlyos gelek dewlemendî bûn. Wan bawerî bi Mesîh anî û bûn Xirîstiyan. Pawlos bi xwe negot ku hûn hemî dewlemendiya xwe berdin, lê wî got ku em Padşahiya Xwedê ava dikin û ew dewlemendiyekî mezin bi kar tînin, pesnê Xwedê bidin. Pediviyên me bi pereyên me tê dabînkirin û ne xelet e ku em jê kêf bikin. Ji Xwedê re şikir bikin û bi bereketên xwe şa bibin, lê ne bi çavbirçî û tenê li xwe bifikire. Îsa bi xwe di Mizgîniya Meta de got, Mizgîniya Meta 6, 19 heta 21, Şîreta Îsa, Ji xwe re xezîneyên li ser rûyê erdê kom nekin, cihê ku mêş û zenga wê lê dixin û têz tê dikevin û didizin, lê ji bo xwe Xezîneyên li ezmanan berhev nekin, lê got dêrê na, ez ê dev ji mêş û zengamê berdim û dêz tê nehêlim û bidizin, çimkî xezînayê we li ku be, dilê we jî li wir be. Li ser rûyê erdê ji bo xwe xezînan berhev nekin, Îsa nabêje ku xezîniyên dinyayê xelet in, lê gava ku ew dibin armanca bengehîn, ew dibin pirsgerikek ji hê ku mêş û zengê wêran dike û destê diherikin û didizin. Û ev pirsgirêka herdu bira û dewlemendê bêaqil bû. Lê ji xwe re xezîneyên li ezmana berhev dikin ku ne mêş û ne jî zenga wê xira dike û diz nakişînin û nadizin. Ji ber ku xezîna we li ku be dilê we jî dê li wir be. Îsa ji van herdu birayan re got, Xezîna we li ser rûyê erdê yê û dilê we pê re ye. Û ji ber vê yekê jî hûn ketine. Xîrejî û nakokî û ji ber vê yekê hûn hatin cem min û ji min xwest ku birayê xwe rast bikim û we jî heman problem heye û carekê Îsa got, Pêşî Padşatiya Xwedê û rastdariya wî bigerin û ev hemû tişt wê li we bên zêdekirin. Ev tê wê wetayê ku ew di jiyana me de motîvasyonê, armanc û pêşîn ew sûc e ne Milk e. Pawlos li ser vê yekê ji Tîmotayo re got, Çimkî Tîmotayo bi mirovên dewlemend re mijûl dibû. Ez dibêjim, yek Tîmotayo şeş, 17 heta 19, hişyariya Pawlos, Emrê bide yên ku di vê sedemê de dewlemend in ku quretî nebin û hêviya xwe bêbextiya dewlemendiyê nexin, lê bi Xwedayî jîndar yê ku her tiştê ku hêjayî kêfê didê me. Û qenciyê bikin û bi kirinên qenc dewlemend bin, di dayînê de bi comerdî bin, di belavkirinê de bi comerdî bin, ji bo xwe bingehek xilas bikin, ji bo paşeroj jî baş be da ku jiyana wan a herheyî hebe. Pirsgirêka birayan ew bû ku ew qûre bûn û bala wan li ser pereyên wan bû û ne li ser Xwedê bû, yê ku ji bo kêfê her tiştî didê me. Û ne xelet e ku em ji tiştên şêrîn yên jiyanê kêf bikin, wek ku Pawlos got, Tîmotayos û qenciyê bikin û bi kirînên bi acîziyê de dewlemend bibin, di dayînê de bi comerdî bin, di bilavkirinê de bi comerdî bin, ji bo paşerojê ji xwe re bengehekê baş ava bikin, da ku jiyana herheyî bi dest bixin. Pawlos alîkariya Tîmotayo Kir, got di dinya Peymana Nû de bi heman rewşê re rû bi rû ma ku Îsa li ber du bira û zilma dewlemend re rû bi rû ma. Ev me ber pirsek ji bo refleks û bersîvê ve dibê, Em çawa dikarin tiştên ku Îsa hîn dike bînin cih? Berî her tiştî divê em jiyana hevdu dadbar nekin. Divê her kes komek pirsan ji xwe bike. Ger ez dilê xwe di warê madî de bikolim, ez ê herî zêde li ser çi bifikirim? Van her du bira û mirovên dewlemend bêaqil ser dewlemendiya xwe difikirin. Ez herî zêde li ser çi difikirim? Pirsa duyem, çi herî zêde enerjiya min a hestarî û laşî digire? Ji bo berfebirîna tiştên ku li sê Rûyê erdê ji destê me tê, ji me re gelek hewldan û xebat lazim e. Nemeze heq e Xwedê ji me re dewlemendî an fersend bihêle da ku em bibin Xwedêyê dewlemendiyê. Çi piraniya enerjiya hestariyê û laşê ya min digire? Di derbarê pabendhbûna me bi Xwedê re, em bi serweta ku wî daye me çi dikin? Gava ku ez hewcedariyên mirovên dibînim, ez çawa bi hestiyarî bersîv didim? Îsa li ser vê mijarê peyivî. Gava ku ez hewcedariyên mirovan dibînim, ez çawa bi hestiyarî bersîv didim? Pirsek din ez ji xwe dipirsim, ez çawa bi hestiyarî bersîvê didim gava ku ez peyamên mizgîniyê yên di derbarê peyvên Xwedê de di derheqê helwest û kirînên min yên di derheqê milkên madî de dibihîzim? Ez çawa bi hestiyarî bersîvê didim gava ku ez peymanên mizgîniyê dibihîzim ka Xwedê li ser helwest û kirînên min yên li hember hebûnên madî çi dibêje? Belkî meseleyeke ku xirîstiyanan bêtir aciz dike tune ye ji meseleya ku em bi mal û milkên xwe yên madî re çi bikin. Di hin kesan de bertekên wan ne normal e ji ber ku rastî destdirêjî û manîpulasyonê hatine. Lê bi giştî axiftina li ser pere û dayîna mirov nerehet dike. Ji bilî ger ew xirîstiyan in ku ji Îsa re hatine veqetandin. Ez çawa bersîvê didim dema ku ez hes dikim ku dibe ku hewce be ku ez dev ji hin tiştên madî berdim da ku ez çêtir bi kar bînim da ku hewcedariyên yekî din bi cih bînim an jî ji bo pêkanîna komîsyona mezin arîkar bikim. Ji xeynî qezenckirina pereyan çi peşiya min hene wek îbadetkirina Xwedê, hînbûna peyva wî, derbaskirina wextê bi kalîtê tevî malbata xwe, xizmetkirina kesên din di dêrê de û şêtirkirina civatê. Pirsa dawî, dema ku ez didim helwesta min çi ye? Pawlos got, Xwedê jî wekî dilşewat hez dike û ev yek ji cerbandinên helwesta dilê me ye. Werin em her gav prensîpa ku dibêje. Gava ku Xwedê me bi mal û milkên madî yên ku ji hewcedariyên me yên kesên zêdetir in, kerem dike, divê em dewlemendiyên xwe ya zêde bi kar bînin da ku Padşahiya Xwedê ya herheyî ava bikin. Kes nikare bersîva van pirsan ji bo kesî bide, lê ew pirsên girîng in ku di ji we re bibin alîkar ku hûn biryara rast bidin.